Muhammed Raşîd ne wilo? Îro yekê Nîsanê ne wilo? Yekê Nîsanê 2022 mîladî Muhammed Raşid birayê me Ezîz li Mituliya Stewrê de dimîne. Îro hatiye ziyareta min di heqê Şêx Hamid aîle me Şêx Hamid de çend pirs dixwaze em jê re bêjin. Tabii ki kalkê me Şêx Hamid Qeddesallahu Sirrehu'l Ezîz bavê wî Şêx Abdullah ew Şêx Abdullah esas da ji Medînê hatiye Bexdayê ji Bexdayê jî hatiye Sêrtê. Li Sêrtê maye qederik li wir zewiciye li wir Şêx Hamid kalkê me Şêx Hamid li wir çêbûye di 1200 ev hicriye 1200 أنا كيش ترى بيجم بكي جانا أنا في عقلي 1217 ده هجري ده سيرتي ده چێبووە و 1802 میلادی جی ئەو جی میلاد تقویمية تبكي شيخ حامد قدس الله سره العزيز پر خودی اسرار صاحبی بویە و علمێ خۆشی لە سێرتی دەوام کریە پشتە خەلکێ حەسەن کێفی هاتیە هاتنە دووی هاتیە حەسەن کێفی قەدەرێک مقدارێک برمایە پشتە ئەشرافی ماردینی هاتنە دوو شێخ حامد گوتنە گەرەک ئەم دخوازن تێبێ ماردینی لۆما لە قەباوی شاهی ماردین سید حامد شێخ حامد شاهی ماردین. د سنة د هجري د 1260 ده هاتیە ماردینی. د ئەف دبێژی د لفظێ أبجد في لفظ غرس غين بحزارية ري بدسدية سين بدهاية نون جي بينجية 1260 أف تاريخ معلومة تاريخا. بيجي قاتيا مارديني پێنج کوڕێ خۆیژی خەلیفە ڕاکردە پێنج کوڕێ خۆ و تۆرونێک ویژی ئەولی کوڕێ مەزن شێخ ئیبراهیم دایە عەنکافی ئێ دوا شێخ عەبدوڵڵاه دایە دارێ دارە نەقەبا مێردینێ نسێبینێ دارە هەیە مەشهور و ئێسیا شێخ محەممەد بەهادین بناوێ خۆ باوێ شێخ کەمالەدین ناوێ منژی سەر کاکێ من شێخ کەمالەدینە ئەو جی هاتیە ئەحمەدیە ئەی چارە شێخ عەبدولحەلیم ویشاندیە تناتێ تناتێ بالێ عومەرەیە هەر دمەکی هەر شێخکی موقعێک دابووی باوێوان سید حامد. و دوان ئەوەی زاروێوی گشتووکە بێ علمێدا حەشر بوونە و خەلکێ ئیرشاد کردنە ئەو کردنە حتا کو ساغیابیدە پشتی کو هین ساغ بوو کوڕێوی شێخ محەممەد بەهادین باوێ شێخ کەمال. رحمت دکە هین شێخ حامد قدس الله سره العزیز ساغ بوو. رادبە کوڕێوی شێخ عەبدولحەلیم ژتناتێ تینە برا دبێژی وەرە و سێویە و سێویە تێمانە شێخ محەممەد بەهادین شێخ کەمال و شێخ نورالدین. هین زارۆک بوونە. شێخ عەبدولحەلیم جێ هەردوو زارۆکێ خە ئێ مەزن شيخ طاهر والشيخ صالح للتناتي دهلا شيخ نجيم وشيخ مهدي مخرج تينا أحمدية. ولبر تبي كي شيخ كمال الدين جم آبيخا درس بخينا حتى كل درسي خا تمام دكا جم آبيخا منا وبر بتقوى وهمجي همجي بر بالشعراجي عمل كريا. دوي بولقامة دا نابو دنجيوي بر شي بويا. معلوم مالا شيخ حامد اف بيت 200 سال في مدرسة دا حشر ونشر بونا حتى الآن. بان صراحة بكين بويا. إن شاء الله ايمجي ناوي من شيخ كمالة از بنزيكي سي سالة ملتيا كنت إمام رسمي إمام ذوي أحمدية دا أزماما أنا كي أمكلي بوما أجي بوان أبا مريدارة مشغول بهم إن شاء الله بإذن خدا چشمه به. ئەمێ ئرشادێ بکن و ئەمێ عالەمی ژی. Ser destê me wê hidayet bî înşallah bi izna Xuda. Tabii ki Şeyh Hamid Qeddesallahu sirrul aziz ew qas alim ki mezin bûye ki jê re dibêjin ki gerek çawa gerek tu herî cem şêx kî ji xwe re xelîfetî bistînî dibêje heta ku ez ez ew kî nestînim ji şêx terefê şêx mucizakî nebînim ez naçim. El an mucizakî dibîne Şêx Xalid El Cezerî diçe cem. Çe cem demekî ewa wî çi bû? Piştî ku çû cem Şêx Xalid El Cezerî Şêx Xalid Cezerî pir salikê wî jî hebûn, xelîfê wî jî hebûn, rabû ji wan re got, got gelî salike Şêx Hamid pir zilamkî tije ye, ne vale ye. Mîsal kiriye, gotiye çawa ku ev lamba xwe gaz tije kiriye, fîtîla xwe daniye, sadece ez ê kîbrîtkî lêxim, Şêx Hamid ewqas mukemmel e. Bara şeytan nekeve qelbê we, hûn jî nebêjîn va Şêx Xalid El Cezerî va îltîmas kiriye. Rabû piştî xelîfetî diyê û hem jî pênc terîqe jî didiyê, hem Neqşebendî, hem Qadirî, hem Xelwetî, hem Seherwerdî, hem Çeşitî. Ayriyeten ji kalkê me Şêx Hamid re dibêjî ya Seyîd Hamid ez jî ez dixwazim keça xwe Xedîce ez bidim kurê te. Çi dibêjî? Kalkê me Şêx Hamid jî qebûl dike. Ji bo Şêx Abdullah. Ji wan hem dinûre yanî ha Şêx Al Cizrî. El an tevî kî meşhûr ev pênc kurê wî xelîfe Şêx İbrahîm, Şêx Abdullah, Şêx Mihemed Bahaddîn, Şêx Abdulhelîm û Şêx Abdurrahman. Ayriyeten dûna vana ê xerîb jî ew jî eywan hene ew jî aneke henî meref ser hifzê xwe belkî carna ji bîra dikin mecbûr ez ê vê evê de ez ê bêjim. Şêx Muhammed Hezrowî ew jî xelîfe kakê me Şêx Hamid e. Şêx Muhammed Hezrowî. Şêx Ehmed El Karazî Karazî ew jî nêzîkî nêzîkî Hezro ye. Şêx Salih El Hênî Hênî ew jî qezayê Diyarbekirê ye Hênê ne wilo Hênê û Şêx İlyas El Hesenkêfî û Şêx Muhammed El Licî û Şêx Abdullah El Dêrikî evana jî evana jî şeş hebin ayriyeten Pir xelîfê wê hene feqet eva ê meşhûr vana hatine zikirkirin. Tevî kî kalkê me Şêx Hamid Qeddesallahu sirruhul azîz meziyetek wî hebû di tekya xwe de behsa dinyayê nehatiye kirin. Ji xeynî we'z û nesîhet. Mardînî jî ereb bûn, hinek jî xwende bûn. Diçûn cem kalkê me Şêx Hamid Şêx Hamid waaz û nesîhet dida wan. Seferkî wilo havîn e, her kes mehsûla xwe rahiştiye, hêlaniye. Ê Şêx Hamid Qeddesallahu sirrehul ezîz waaz û nesîhet wan dike, qederê nîv saetik saetik piştî arakî didiyê evana radibin bi hev re diştexilin. Îsal hatina te çawa tû, mehsûla te çawa bû, ticarete te çawa bû. Berê ticaret diçûn heta Musulê ticaret dikirin. Behsa dinyayê kirine, ketine tê de. Şêx Hamid Qeddesallahu sirrehul ezîz ew jî li wan guhdar dibe, dinire, dinire qut nakin. Derhal îrtîcalen bê yanî düşünce, bê tişt ev şi'ra hanî pir dirêj e ama ez jî kurt bikir ew bikim. Dibêjî innî lemecrûhul fuad innî lemermî bissuhad Ercûke ya munşi'l ubad ultuf bîna yewmet tenad. Hewce ye ez tercüme bikim. Ha? Ha. Dibêjî innî lemecrûhun fuad. Dibêjî ê min ev hundirê min, ev qelbê min birîndar bûye. Innî lemermî bissuhad. Bi tîr û kevana ez birîndar bûme. Ercûke ya munşi'l ibad. Ez rica dikim ev erş û kursî û ev dinya te ew kiriye. Ultuf bîne yewme tenad, lutfê beke bi min re yewma qiyametê yanî muhesebe. Sirrî deanî lil meqal, dibêjî ev hundirê min dawe li min kiriye, dibêjî bêje. Vel qelbu qed zade îştîal Ew qas agira hundirê min ev qelbê min foriya ye ez ne ser xwe me. Vel qelbu qed zade îştîal ve kulli zî wecdin ve hal Halek ji min re çêbûye lîkey tencu yewme tenad. Piştre îja ji wan re dibêjî. Îbadallahi exlîsû Ey îbadê Xwedê îxlasê bikin. Fî taatillahî ehrîsû Taata Xweda de îhrasê bikin. Mekin mekevin dû malê dinyayê û ewê. Ji bo çi? Mineşşeqa litexlesû Yo şiqewetê hûn xelas bibin likey tencû yewmet tenad. Kem min unasin qeblena Dibêjî çiqas xelk pêşa me hebû rahû ve xellewha lena çûne ji me re hiştine. Va ewqas kalkê min Şêx Hamid, kalkê min Şêx Ebdulhelîm, kalkê min Şêx Sêbiddîn, bavê min, apê min wana çûne em wana em jî em ê duwan hin. Kem min unasin qeblena rahû ve xellewha lena lem yezfirû fîha l-muna likey tencû yewme tenad. Pişte ji xwe re dua kiriye. Leqabê wî jî Redî bû. Dibê wexfir li Hamid Redî Ya Rabbî efû gufranê bide ew Hamidê Redî ku tu jê razî bûyî. Wec'al lehu remsen mudî Qebrik jî pir ronayî bidê. Wemnehhu dîwanen fadî Dîwanên jî pir fireh di kî derê fil heşrî fî yewmit tenad Ne ji xwe re bi tenê xwestiye ji bo xwe ji bo tabi'ê wî û ji bo murîdê wî. Tevî ke em çiqas behsa wî jî bikin em nikarin behsa wî wilo ew bikin. Çimkî ew xwe tije kiribû wextê ku çû zate wextê ku çû Iraqê çû cem Xalid Cezerî got Xalid Şêx Xalid Cezerî got ewqas min alim dîtine feqet weke Şêx Hamid Seyid Hamid esrar sahibî min nedîtiye. Heta ev Ruhul Meanî sahibî ê tefsîrê Quranê Alûsî bîle wextê ku ji Bexdayê tê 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 cem kalkê me Şêx Hamid Quddesallahu Sirrehul Ezîz pê re sohbet dike û pê re ew dike diçe Stenbolê vegerê di dîsa dîsa tê dibêje wela ez ê herim dîsa Şêx Hamid ziyaret bikim. Demekî pir feyz û ew ê jê distîne îca ew di vê şecere diriye de ew jî behsa Şêx Hamid kiriye. Gotiye ew qas geriya me, ew qas alim me dît, feqet ew weke Şêx Hamid, Seyid Hamid Esher Sahibî me nedît. Ê elhamdulillah piştî wî zaten Şêx Ebdulhelîm, kalkê me Şêx Ebdulhelîm li wir ma û ev biraziyê wî Şêx Kemal jî ew jî ew wî mezin kir, ew ê da xwendin. Kalkê min Şêx Seyfiddîn kurê Şêx Ebdulhelîm bû, ew jî bi bi mîrê dare meşhûr bû û tekiya wî hebû. Apê min Şêx Arif bû, apê min Şêx Efîf bû, bavê min Şêx Ismetullah bû. Ew jî bi van ewa meşgûl bûn. Heta vê sonê jî feqiyê me hebûn. Yanî medrese hebû. Tedî berê ne resmî bû, feqet wilo ew bû. Şêx û birê min Şêx Hemdîn, esas navê wî Şêx Ebdulhelîm e, feqet hurmeten ser ji bo navê kalkê min Şêx Ebdulhelîm, Şêx Ebdulhelîm nedigotin jê re. Bavê min jî, apê min jî digotin Hemdîn. Hurmet olarak. Ew jî îcazet ji kalkê min Şêx Seyfeddîn istendiye, ew jî çend feqiyê wî hebû û li wir hala hîn feqiyê me hene ew ê ku muntehî bûne di vê bölge de neşir ew bûne. Û heta elan jî ê min şexsê min ez ji apê xwe Şêx Efîf em mekteb me dixwendin ez û yekî din ew jî pismamê me bû. Me çend ders cem apê min Şêx Efîf jî xwendibû. Piştî wefata wî ya ê min dersê xwe cem birê min Şêx Hemdîn dewam kir. El an heta ana jî elhamdulillah bi van kitêba em meşgûl dibim. Tevî kî kalkê me Şêx Kemal qeddesallahu sirrehul ezîz ew jî hem pir alim bûye û hem jî pir xwediyê esrar bûye. Behsa wî dikirin. Îme me negihaştin ev dîwana wî ye. Ev dîwana wî ew jî pir feqî rakirine û heta cegerxîn bîle mela şêx miz dibêjin jê re cegerxînê Hesarî ew tu şêx qebûl nekiriye ew gotiye şêx Kemal şêxê min e. Ev der derûnim qesîdesî nizan te bihîstiye nebihîstiye der derûnim ah û hesret nala nala huznişîn ew ser şêx Kemal Quddesallahu Ezîz gotiye. Tabii ki kêm girtiye yani çiqas em wesfa wan bêjin em nikarin. Heqê wan bidin. Tabii ki piştre ev şecerduriye ev Şeyh Musa El Mardini ev ya ew ew nezim kiriye û heqê kalkê me Şeyh Hamid. Züce Şecer Durriye fi menaqib Sadat el Hamidiye. Ev kiloka kalkê me Şeyh Hamid Çawa bûye, çilo bûye, çûye kî derê, ji kê ders xwendiye, ji kê xelîfê wî kî ne, giştûka di vê şecerê de mewcûd e. Tevî ki ev ya erebî ye û ev ya jî çenkî piştî me ev ê ku zarok çêbûne ewana kêmiya wan e, kêmiyana wan e, erebî nizanin, ev ya jî bi tirkî hatiye nivîsandin. Giştûka mala Şêx Hamid kî pîrek bî, kur bî tev de tê de hatiye nûsandin. Heta elan dibêjin mala Şêx Hamid, nabêjin Şêx Kemal ya Şêx Hemdîn ya Şêx Hikmet, dibêjin mala Şêx Hamid. Demek ki kakê me Şêx Hamid eserik mezin daniye. İnşallah yani dû dünyayê neketiye, dû sirf xizmet ji bo Xudayê xwe kiriye. İnşallah em jî em ê xizmet ji bo Xuda em ê bikin. Ne ku ji bo em ê mal bicivînin. Zaten min got Şêx Îbrahîm ê mezin, kakê me Şêx Hamid ê mezin, kurê wî mezin li Enkafê. Hinek merîvan aneke li Batmanê ne, hinek li Enkafê mane. Tabii ki em dağılmış bûne. Û ê mesela ê me Şêx Ebdulhelîm qismê qismê qismek wan li Nisêbînê ne û qismek em li vir in û hinek ma hinek li Mêrdînê ne, hinek jî çûne Îzmîrê welhasil dağılmış bûne. Tevî ki Şêx Muhammed Bahaeddîn du kurê wî hebû, Şêx Nûriddîn û Şêx Kemal. Wextê bavê wan hîn ew biçûk bûn, bavê wan rehmet kiribû, kakê me Şêx Ebdulhelîm rabû biraziyê xwe. Ew wan wî wan mezin kir, ew kir û dan xwendin û cem wî man. Heta Şêx Ebdulhelîm, kakê me Şêx Ebdulhelîm rabû keça xwe jî da biraziyê xwe, piştre îca jinbira xwe mehr kir. Çimkî pîreka kakê me Şêx Muhammed Bahaeddîn. Ewilî keça xwe dayê, piştre piştre ji diya wî meher kirin. Berî ku mesela keça xwe bidî meher bikirina diya wî çênet bû. Rabû ya keça xwe dayê û piştre jî diya wî meher kir ji bo ku ew jî diya wan jî ser zarokê xwe bimînin. Û piştre zaten Şêx Seyfeddîn ew jî kalkên bavê bavê ne Şêx Seyfeddîn ew jî ew jî sene 1958 de wefat kiriye. 1958. Û pişta apê min Şêx Arif ê mezin kurê bû û pişta bavê min Şêx Muhammed Esmetullah pişta apê min Şêx Efîf. Ewana jî hersê lawkê kakê min Şêx Seyfeddîn e. Ême ana ke li Ehmediyê em bi tenê ne. Ez ana ke ez bi tenê mame. Pismamê me hebû Şêx Hikmet ew jî Mêrdîn e, ew jî hebik nexweş e, ew jî Mêrdîn e. Biraziyê min li Mêrdînê ne. Kurapê min yekî li Batmanê ye û yekî jî li Diyarbekirê ye. Pismamê me ê din mesela ê zarwê Şêx Mêdî ew jî li Diyarbekirê ne. Velhasil wilo em dağılmış bûn. Hinek li İzmîrê hene, hinek li Mêrdînê hene, hinek li Diyarbekirê hene. Velhasil aneke ez bi tenê li vir mame. İnşallah ku Ömer wefa bike em ê xizmet bikin û ewladê me jî ev jî kurê min çi İsmetullah ser navê bavê min e ew jî aneke min re ye. İnşallah ew jî em cem min dixwîne. İnşallah ew jî dibêjî çêlkê mar bê jehr nabe. İnşallah ew jî İnşallah em jî dixwazin wilo ev ewa hanê dewam bike inşallah. Tabii ki Şeyh Kemal Hazretleri hem tasavvuftu hem jî şair bû. Şair bû. Pir keremata wî pir zahir bûne. Hevalek wî hebû Şeyh Mela Muhammedê Dêrîşî jê re digotin. Mela Muhammedê Dêrîşî. Ew jî vê Soylu dibêjin bi Tirkî Soylu Dêrîş. Ew jî pir alimkî mezin bûye. Pêre hevaltî kiriye. Ew behsa kalkê me Şêx Kemal kiriye. Gotiye ê min ew qas ew qas ew dît kî cem Şêx Kemal keremetê mezin li cem wî dîtine. Behsa wî dikirin. Çi qas em behsa wan jî bikin jî dîsa bi kêmayî ye. Tiştê ku me xwendiye û tiştê ku bavê me, apê me wana me ji me re açıklamış kirine em jî di heqa wan de ew qas. Çiqas bêjin jî em kêm dibêjin. Ehmediyê cihê ilmê bû. Yani ji berê de berî niha belkî bi sed salî 150 salî jî li vir feqî hebûn û ilmê xwe li vir temam kirine û bela bûne di vê bölgeya me de. Tevî kî ev kalkê me Şêx Ebdilhelîm piştî ku hat vira ev barava em dibêje ev mintiqa Bismil Surgucî ew ê ew ewîna mintiqa wan ê Dêrewî ev viyarî ye û ê ê Kose ew ê ku mesela Minêzil û Mxaşniyê û Raşdiye ew jî ew jî aîdê aîdê kalkê min Şêx Ebdilhelîm û Şêx Kemaleddîn bû. Demek ki di wî wextî de Şêx Şêx Hamid Qeddesallahu Sirrel Ezîz wextê ku zaroyê xwe li her şandiye her mewqiyekî gotiye gerek ew şêx mewqiyê şêx gerek tearruz nekî. Her yekî mewqiyek wî daye. Mesela Şêx İbrahim ji Ebû Enkafê Hebez Benî Kercosê Hesen Keyfê heta Beşîrî Meşîrî ê wî bû. Şêx Ebdulhelîm çi dibêjin ji van Allahümme salli aleyhi. Ömerî. Ömerî aydê wî bûn. Şêx Mihemed Bahaddîn kalkê bavê kalkê min Şêx Kemal ev der Ehmedî Barava aydê wî bûn. Şêx Muhammed Şêx Abdullah li darê vî şaxî tabii ki Sûriye amûde bin bin dewleta ewê bûn bin dewleta Osmanlî bûn. Ew jî aydê Osmanliye bûn. Heta Deyrê heta Amûdê ew mantiqayî bû. Û Şêx Ebdurehman ê kurê Şêx Hamid ê biçûk ew jî cem bavê xwe mabû û ew jî Qiziltepe û Dêrikê û Mazidaxê û heta Ceylanpinarê û heta digihaşt Çinarê jî ew jî aîdê Şêx Ebdurehman bû. Tevî kî di wê ewê de wexta Sultan Ebdulhemîd herhelde munazarekî kiriye gotiye çima wilo tiştik ew kirine ev ya nizam Yani wilo hat ji min re gotin. Efendim çima kelîse wilo dewam dikin xera nabin çima camiye zû xera dibin. Radibe her terefê alim mektûb dişîne ji alime re dibêjî ka delîlik ji min re derxin çima wilo ye ev kilîsa xera nabin camî xera dibin. Her kes dere wira kalkê me Şêx Abdurrahman jî ew jî ji Mêrdînê dere Stenbolê. Li Stenbolê li wir munazere çêdikin. Her yekî ji xwe re tiştî dibêjin. Kakê me Şêx Abdurrahman dibêje ê min du ew ê min hene. Yekî ezana şerîf, yekî jî Quran. Qurana Kerîm. Dibêje delîlê min ev in. Dibêje çima bi ev delîl ve Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ev ayeta hanê dixwîne. Lew enzelna hadal Qur'an ala cebelin lera'eytehu xaşi'an mutesaddi'an min xeşyetillah. Devam dike. Dibê ev delîla min ewilî ev e û ê delîla ê di diwa jî ezanê şerîf e. Wextê ku ezanê şerîf jî heta dibêjî ka min bibin kîjan ev kilîsê hîç tiştik terk tê de tune be ez ê ezan bixwînim hûn ê bibînim çava. Ew jî dibêjî madem kî Şêx Ebdurehman Seyid Ebdurehman ev delîlê te em giştûka van aliman jî qebûl dikin dibe jê re dibêjî çi dixwazî ji ji xezîne ez ê ewqas pere ewqas zêr bitedim dibê ê min tu zêr pere ji min re ne lazim in yalnız ez dixwazim hûn ê kitibxane İstanbulê ji min re vekin ê Osmanliye ez ê çend kitêb jê bineqînim û ji xwe re bi xwe re bibim. Eynî ji wilo dike. Ew jî astronomî ilmî ser astronomî pir maye. Kitêbî wî jî anekê li Wan Yüzüncü Yıl Üniversitesi li vir ders didin. Ew ê Xelîl Çiçek hebû li vir müftî bi wasita me hatibû vira wilo got wala min bihîstiye kitêbê Şêx Ebdurehman hene û va ez ji derim wira rabû ji Mêrdînê bir vira.